Li malê girt. Pê ket sala pêncê. Ev e pênc sala tê de. 70 salî tê heye. Birin wê dê ewlê ji xwe ve hema kêmê du sala ma tenê tek û dekê de bî. Welê welê keyfa welê tê çawa keyfa bê tê welê. Hemî yanî new tenê hinî jî hobolên xwe jî welê tenê tenê bî. Siroca tek bîn hemî tenê tenê bîn. Vîca niho niho ve qederê sê mehe êk de hatiye rexê. Xwedê nexweşiyên wî ji çavê xwe rehesiz e, qedemên xwe rehesiz e, singê xwe rehesiz e, ileh jî bêje singê min têşiyê. Nefes daxiliya wî heye, hebkên wî yên nefes daxiliyê li dinê. Ew pê me ne ne fisfisûka ew dibe bêhna xwe. Oksûcan e. Ew danê niho ew guherîne hebka li hûn dinê. Ew ne piştî qelb qirêzî kir, hebik hebkên nefesê din yê bêhna wî rehet bibe. Meh û nîv tê heye qelb qirêzî kir. Xeberê me jê tune bû, em ê gurişê neçûyî gurişa wî. Cumartesî telefona dida. Em wî benda telefonê neda. Her du rojên tehtîlê jî ket birê da. Me telefon bida cihê bede hefsî jî caba me nadan. Ket cumartesî bazartesî zaroka da. Got em her du keçika jî telefon da. Got em cabên em ti nabêjî hewe. Me mereq kir. Ket roja paştir roja saliyê zaroka dîsa jî telefon da. Got la bavê te hela wê li xestê de yan baximê de qelb qirêzî kiriye. Xwedê wî halî meseh kir û dew meseh kir ez û kurik çûyî xestin şehîn xestê. Şehîn xestê de bî. Pirsiyara me kir me xisaloxetê wî hildan nîşa holê ne nîşa me jî holê ne guhî neçî kaxeza xwe li sawciliqê çênekî hîn niko bibînî. Niko kurî dîsa ez û kurî hone me kaxeza xwe sawciliqê çêkêne mîna eynî wey hefsê em qapolî diçi gurişê penceyê re telefona Çawa me axaftî xesî de jî eynî me welê axaft min em me ne ku em biçî nîzing bî dîsa jî penceyê re telefona da sa welê masakê rûniştî bî me welê xwe nikariya jî bigiro me welê dît welê welê em çû girişa wî heşt roja ma tê de ya heftê me sehkê ya heştê derê xistin heft roja me tê de nîko me sehkê qelb qirêzî kêye acû kêbîn Û toxtorê wî keçik zarok pirsîn, toxtorê wî dîtin. Got bo min çawa ye dorima wê ka damarê wî vebîne. Got damarê wî vebîne. Damarê wî taximê ji biye me acûkî ye çevê hewa ronahî damarê wî vebîye. Niho jî hêj ne rihet e û ji qedemên xwe rihesiz in, singê xwe, nefes daxiliya wî heye, çevê wî Tê şêhê Xwedê di gujilekî jî jê re yaskê ne deyê dibe çehvê xwe. Nexweşiyên wî hene. Me dawa aşîtiyê kir. Serokatî dawa aşîtiyê kir û Bakir Erdogan û Buxçelî û wa jî got temam em aşîtiyê hazirî, em ê aşîtiyê bêqî ara xwe û ewe de xweşî kir. Ema me çi xweşî diviya yanî çi aşîtî. Girtiyên me nexweş berdan. Temamê girtiya. Serokatî berdiya. Yek. Kîmlikên me serbest ya ezmanê me serbest bûya. Me ew şîtî hebiya ne însanê nexweş, yaşlî. Rast e, gotin em ê aşîtiyê bikî. Em dixwazî aşîtî, aşîtî ne li vê ne vê gorê ye. Ev ne aşîtî ye. Ev ne gotinên aşîtiyê ne. Mesele yê 70 salî nexweş be, rast e. Wê gelo ew nexweş girtiyê de bernedayî. Ev aşîtî ye. Nexweş nexweş bibe bikeve bibe bavêjin xestê. Gelo bo nakin malbatê mirovê derxe bêje ve ne nexweşê hewa ye xestê de. Ma em nikarî em ê çi bikî? Ti nayê wê em jî bî bi derê xestê bisekinî heta nexweşê me ka çawa çêbî. Ev ne aşîtî ye, ev ne wijdan e, ev ne heq e û ne hiqûq e. Wisa welê çênabe. Niho mesela em ê bêjî çi? Girtîgehê de hin cizayê xwe jî xilas kirine. Tekra dîsa cizayê we salkê didin we, 15 meha didin we, neh meha didin we. Hin jî du salê xwe cizayê xwe xilas kirine zêde rast e. Ev ne aşîtî ye. Wisa çênabe. Divê gotinê mû cih be. Erdogan, Boxçelî dengê min banga me jê re heye. Bila deriyê va hefs û zêndana veke, va girtiya hemiya berdin. Va. Vê nexweşiyê, vî şerî, vê hevçûnê ji nav me xwe de rake. Em şer naxwazî, dayik ti ca jî şer naxwaze. Her em aşîtiyê dixwazî, wekheviyê dixwazî. Ho aşîtîk serokatî berdin, gerîlayê SHK azad bibe, ezmanê me serbest be. Bes ev zilm û zor û talankirin û xirakirin û girtin rabe. Em heqsiziyê naxwazî, em wek ji we em jî jiyan bikî û heqê me jî li vê li vê minteqê heye me jî xwe divê mane em Xwedê em dane Kurd ne wî em çêkirine em nikarî em xwe înkam bikî em bêjî em ne Kurdî em Kurdî. Serokatî Serokê Civata Gelê Kurd temamê gelê Kurd serokatî geleke bê nav gelê xwe de jiyan bike. Heke barişê dixwazî gihînî em dixwazî serok bê nav gelên xwe de şiyan bike û hêdî bes e em barişê dixwazî. Niho serokatî ji bo mirovê însan însanetî serokê gelê kurd e yê hemî mirova ye hemî însana ye ne ji bo xwe tenê ye. Ne ji bo xwe tenê vê tiştê dike, ji bo hemî mirova. Serokatî ji ber wê ji ber vê jiyanê dike. 28 sal e wê li hefsê de. Ne ji bo xwe tenê, ji bo temamê gelê Kurd, ji bo gelan, ji bo gelan ji vê jiyanê dike. Ne ji bo Kurda, ji bo temamê dinyayê. Ji bo temamê dinyayê rehet bibe, aşîtî bê nav gelê temamê Kurda, dinyayê. Dinyayê serokatî nas kiriye. Hêdî dinyayê de winda nabe, dinya jî û mirovê bizane û fêhm bike pişta serokên gelê Kurd in û serketin ya gelê Kurd e, êkîtî. Êkîtiya gelê Kurd Tirk û Ereb û û êkîtiya azadiya gelê Kurd bê û jiyan bike wek hevî.